Cudabûna xwe ya reng, çand, ziman û gelê ku di nav dijî mînakek serekeyî bajarê Mêrdînê. Bi dîroka xwe ya dewlemend, qesr û xaniyê xwe yên kevnar, şaristan û hunera xwe ya gelêrî weke bûka baranê li deşta Mezopotamyayê dibiriqîne. Bajarê Mêrdîn derveyî van bi hemalê xwe yên bi xurt û hêzdar jî navdar e. Bernameya Jiyan vê carê dibe mêvanê hemalê Mêrdîn û çîroka wan guhdar dike. Jiyan vê hefte û her hefte roja çarşemê saet 18 û sîyan de li ser ekranên TRT şeşê pêşberî we ye.